Bele temaşevanê jan niha jî li stûdyoya rojnamevan Mesûd Hamid birayê girtî Emîr Hamid lê gel min e birêz Mesûd tu bi xêr hatî berî hemû tiştekî. Dixwazim tu bêhtir weke birayî bêhtir ronahiyê bixê ser ango hûrguliyên girtina wî behs bikê ji kî dê hate girtin di çi rojekê de di çend bêjin zerfekî de rewş wî demî ça bû ji alî kî ve hate girtin. Berê her tiştî Emîr negirtiye, Emîr muxtataf e. Raporta girtinê û ixtitafê de heye. Emîr ji mala xwe ji Dirbêsiyê hatiye ixtitafkirin. Grûpekê nêzîkî neh kesa hatiye ew biriye. Ew grûpa hem bi seyarak sîzo bû, sergirtî bû. Pênc kes birin, ne yek tenê jî biriye. Ji bo ku nebêjin wela Emîr tenê hatiye, Emîr tenê birine. Ew kesê pê re? Ew kesê pê re pênc kes bûn ji Dirbêsiyê bûn ew jî. Sê heb ji wan hatin berdan, Emîr û yekî yan heyan hawan dane. Ew birin piştî tehqîqê çar saeta bi şeş saeta bi wana re sê heb berdan anîn dîsa Dirbêsiyê. Dema ku digot ev ne em in, çawa yek karê sînorê te derkeve 4000 5000 bibe û dîsa jî veger çar 5000 vegere Dirbêsiyê û van kesa dîn û wan bi xwe gotiye em in, çawa te înkar dike? Yanî çiqasî me hawil da û me hawil neda me dikirin nedikirin em çûn cem kejwan henekê xwe me dikirin. Di dema wê de Rêveberiya Giştî ya Asayîşa wan daxuyanî derxist got ne li cem me yî. Tu çawa tu vê daxuyanî derxist û tu ana piştî heft sala tu dibê em mesûl in di ber tu ne tu mesûl di ber te ew revandiyê nek tu bê ez mesûl in ber ji ber çima herêma te de te ew revandiyê min sûret cem hene min sûret şandine grûpa ag li wê de kî ag şeka me çû ser li gorî guvan jî da xwane kirin me navê grûpê şandî ji wan re ew grûpa hinek kes ji wan di nav qesedê jî de hene heta anha kesnê ji wan hin rêveberiya a YPG wê çaxê dikin heta anha sax in û hîna ji ser karê xwe ne yek ji wan Reşîd Rêveberiya YPG'ê dikir li wê dekê. Heta anha ji li wir em diçûn cem. Reşîd çi? Reşîd navî Reşîd jê bê xalo marûf li Dirbêsiyê û anha rêveberiya li Amûdê yê çikiya wî. Yanî ana ser quwetê sînor disekine. Baş e em diçûn cem wî çima haqasî berê guh nedan me. Çima haqasî guh nedan wê dayika min a çû cem wan ji ber ku em ne li malê bûn em her du jî ji derva welat bûn. Em dihatin me dikir nedikir em çûn cem hineka ji wan henekê xwe me dikir. Yan carna me digot wa hatiye wî. Bersiva wa ji wa re çû bersiva we ya. Digot ne li cem me yî. Digot em ne li cem me yî. Digot em lê digerin hevalkê tenê carekê ji min rast got got ev îsaba ki di nav me de yî. Dê baş ev îsabak nava dê kar bikin yanî hîna Dirbêsî ne çi yanî ez gaştim heya Qendîl jî min ji birêz Cemîl Bayîqê jê min ew dît wê çaxê min ev çîro jê got wî got ku em ê mudaxele bikin û heta ana ti mudaxele nebû. Bes eger te bisekine tu çûyî ku derê û te. Ez gihaştim heta Qendîl. Yanî wek karê xwe ku rojnamevan jî ez çûm û li wê dê yanî ev mijar vebû min ji birêz Cemîl Bayîq jê got. Birêz Cemîl Bayîq yanî îhtîram gelekî got got em ê li ser vaya bisekinin ev tişt nayê qebûlkirin divê got ne wa be lê mixabin min tiştek encam ji piştî wê negirt. Yanî ji 2014 heya 2020 îroj şeş sal va derbas bû îroj taybet şeş sal va derbas bû. Baş e piştî şeş sala tu nehatiye tu dibêjin em mesûl in mesûliyek exlaqî yanî birêz Jeneral Mezlûm me got belkî yên tiştî bêtir ji me bidixwanê kirin. Dîsa jî em dibêjin heger te di bin tiştekî de îşkencakê de ya vir di wê de we jiyana xwe ji dest dabe wî em cenazeyê wî dixwazin ya dida jî Deng li cem me hene, sûret cem me hene, malûmat cem me hene. Ê ku xwarin dida wî bi mer diştexilî, bi mir diştexilî. Ez nabêm cîranê min diştexilî ya filan diştexilî. Dibê heyan filan dîrokê min xwarin didayê li filan derî. A dibê min tehqîq pêr kirî. Yanî çawa tu anha tu ji min re dibêjî wela çarûnûsa wî nexwanî û dehayayî. Te hiştî ja te ew tesfiye kirî. Bêj ez mesûl im, min wa kirî. Nebêj wela ez hîna li wan digerim kesê ev kar kirine. Min got jî, min got min sûret ji wan şandine, me nav şandine û wek evê kesê jî nih nêzîk yanî berî demeke nêzîk, wê çaxê min deng dan wan jî, min sûret dan wan jî, min melefat dan wan, ev tiştê gilce me giş hebû. Yanî baş çawa te înkar dike heta niha. Piştî şeş sala tu neh tu dibêjî wela em ê em mesûl in berî mesûlek exlaqî, na tu mesûlek exlaqî di ber de yî, mesûliyek siyasî tu di ber ji ber Emîr ne mucrim bû, Emîr ne dizê heşîşê bû, ne firot firotinê heşîşê bû wek hinekê ji wan digotin. Emîr ne xerabî kiribû û Emîr însanekî çalakvan bû, rêveberiya ciwanên Kurd di herêma Dirbêsiyê dikir jî yek ji wan. Ji pêşiya xwepêşandana heyanî roja hatiye revandin ji mala wî. Emîr bû endamê rêveber di rêxistina soz de li bajarê Dirbêsiyê. Tu çawa tu dibêjî heyana tu dibêne li cem min îro piştî hinek tiştê we bi hev dûr hatin çêkirin, hûn dixwazin xwe ji vê Meselê xelas bû hûn dibên wela hîna jî te ji min re nedayê xwanê kirin. Te gotina de haya zikir kirî lê te tefasîlê wê negotin. Tê ji min re çawa van tişta bêje. Wexta te dixwazî yanî ez ez aciz im ez vê gotinê jî dibêjim. Tu dibê îstixbaratê min li cem Ebûbekir li Bexdadê hebûn lê dikeve a emîrê tu dibê wela ez nizanim. Yanî du tiştên mutenaqid hene. Tu bixwaze ez yek weke însankî adî tu derfetê ji min re veke ez ê nas bikim ka kûdekê û çawa çêbû. Bes tu ne derfetê ji min re vedikî û tu ne lejnak muhayî çêdikî û ne tu tu me dide agahkirin. Yan dijî heger gi tiştek pê bibe em dixwazin ew kesê gi ew tişt kirine bên dadgehkirin. Heger tu bixwaze rastî jî birêz Jeneral Mezlûm heger bixwaze wê wan bigire. Heger bixwaze û em vê hêviyê jê dikin wek ku dixwaze yekîtiya sefê kurdî. Em dê hêviyê çê dikin ew kesan han bigire û mehkemek adil bike. Em ne dijî Yekîtiya Sefê Kurdî ne ku em birayê xwe bikin astengî ji bo Yekîtiya Sefê Kurdî. Birayê me derket xwe pêşindanan zanîbû wê bê kuştin jî û zanîbû wê bê girtin jî û zanîbû wê îşkenceya jî. Bi xwe li cem rejîm hat girtin. Ez yek kesî ê herî pêş bûm min got min got ev birayê min e bûyî qurbana şoreşê. Bûyî qurbana ji bo welatê xwe ev e yanî me ne em giriyan ne vir ne wê dî. Lê ana em zanin cem Kurdayê. Hinek ji me ji wan digot ew çete yî. Baş e. Ana wî çawa elam kir? Wî elam çete ya wî elam kir şervan? Ya wî elam kir şehîd ya wî elam kir yekî dehiyeke adî? Ez qebûl nakim birayê min bê dehiyeke adî. Birayê min însanekî şervan bû, însankî fermandarî mentîqakê bû. Çawa bi vî rengî han tê gotin? Yanî em dixwazin tiştekî zelal bi xwanê kirin. Ev kesana bên dadgehkirin, em ê jî îtîbar bikin wexta tiştek pê hatibe li gorî ew dibêjin eksî nûçê me, em ê bêjin inna lillahi ve inna ileyhi raciûn birê me ji bo qurbana vê şoreşê û qurbana azadiya xwe. Baş e, dawîn car ku we zanyarî li ser birayê xwe wergirtin ku hîna di jiyanê de ye, weke te wê behs kir wê ku xwarin didayê de zanyarî digihandin te. Dawîn car peywendiya we bi awayekî xêr mubaşer. Heşt meh bûye ez bi wana re tewaslê dikim, dengê wan li cem ne, vîdyohatê wan musewir li cem me ne, ê bi me re ştexilîne, ê ji me re nivisandine. Deng, sewt û sura, 28 ê meha 12 2018 ew xortekî li gorî zanyarî ji me re hatin, ew xortekî derxistine, ew xort berdane, emîr girtine, digot gerek îro sibê berdan, îro sibê berdan. Me jî me digot belkî. Ji ber ku berê ji me dibihîst in wela te hatiye tesfiye kirin, hineka digot na, hineka digot na ne em in. Rastî tu baweriyê me tune bû. Her gotinê ji baweriyê me nemabû. Wexta ev ya got me got îhtîmal hinekî ji me gotin hatiye tesfiye kirin, belkî ilma wan van tişta tune. Ji ber wan ji bo ew rêveberanê han ilma wan van tişta tune ye. Em li bende man heta anha lê mixabin tişta ji me nedan xwanê kirin. Yanî ew xortê. Heta ev rêkefta tenha got ji 28 ê. Heyva 12 2018. Heta wî demê jî birayê te Emîr Hamid di jiyanê de mabû, sax bû. Li gorî êg ra êg ji me re nûçe dane me wa digotin. Ha yanî êg go go min xwarin dayê heya 15 mehan ha 2015 go min xwarin didayê. Ê di go heyanî be yanî berî kêm yanî teqrîben sal çar pênc meh bûye, çar pênc roj bûye. Çawa evana dibêjin em çarenûsayê nizanin îcar. A êk pêr tehqîq dikirin dengê wan li cem me heye. Nomel filan derê pêr tehqîq kirî. Emîr her tişt xisî stiyê xwe de ji bo keskî din neyê girtin. Bi vî rengî an yanî deng anha me dane rêveberiya ne kesê ji vî tiştê han. Û me nesxayek jê ji hevalê rêdûr jî şandiyê. Ev sûretê êg kesê di wê mentiqa dirbêsiyê de bûn. Baş e wexta tu dibêjî dehiyeyê. Dehiye meha tu jiyana xwe ji dest dayî. Te ne zelal nekirî. Wexta dibê dehiyê ka te tehqîq bi wan kiriye, tu dibê hîna ez ê tehqîqê bikim. Çima tê dilê me bêşin bêyî tehqîqê bi wan bike. Te kes ji wan girtiye. Wexta tu bixwaze tê bigirte berî vî tiştan. Êk tehqîqê dike alemê digire, alemê dixe tehqîqa de tişta dibêje. Yani te tiştek ji me nedayê xwe nekirin zelal. Te hatî te gotî ev tişt ji min re çêbûyî. Te tiştekî neh ji min re nedayê xwe nekirin. Ev tişt cem min muteweqe bû. Ji ber te tişkî ez dixwazim tiştekî neh ji min re bixwe nekirin. Baş e ev kesê han êgê ev tişt kar kirî. Ev kesê han em ê bibin dadgehekê. Dadgehek elenî ne wî deh roja tê hefsê deh roja yî berde. Piştî wê şerê em ê bêjin inna lillahi we inna ileyhi raciûn wexta ge ge em têkevin a dawî. Ji ber em nikarin şerê şerekî bikin û em nikarin li hember vê quwetê jî bisekinin û em nikarin bibin astengî ji bo yekrêziya miletê Kurd. Lê em na nika em qebûl nakin jî em mafê birê xwe û zarokê birê xwe em wan da bikin. Yanî em ê dû vî heqî de em dine îro bi sibehe sed salê dibe dibe ev kesê ev kar kiriye bê dadgehkirin. Yanî ev tişt li cem me heye. Gelek spas ji bo rojnamevan Mesûd Hamid Birayê Revandî Emîr Hamid ku gel min wî gelek spas.